Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in emma ba'du. Bo hemî mişkîle û arîşêt xwe te çareseriyeka gelek gelek ecêb ya hey bo çî tu bi kar naînî? Çareseriyeka geleka ecêb te ya hey bo hemî mişkîle jiyana xwe, hemî hewceyêt xwe yêt malî, yêt saxlemiyê, mişkîlêt te yêt karî, mişkîlêt malê, hemî mişkîlêt xwe û ew ya li ber destê te û çi zehmet jî pê nevêt û çi wextî jî nagirît û çi mal jî lê naçîtin. Te çi cara ev çareseriya henê ceribandiye? Eve hesteke yê diyarkiriye dikevî te dilî de. Her gaveka Xwedê ev hestê henê dilê te de dît, xelas vêje ew têra te heye. Êdî ji wê rê ve Xwedê Teala têra te heye. Hemî hewceyiyê te dê bo te qetîn bin. Çi zî çi direng. Ew jî tewekkul e. Tu pişta xwe bi Xwedê Teala germ bikî. Tu dê çawa teamilê û serederiyê diyal Xwedê Teala key eger te tewekkula xwe da ser Xwedê Teala. Ulema dibêjin, eger mirovê îmandar, ebd, tewekkula xwe bi diristahî bidete ser Xwedê, heta bêjî dê çiyayekî neqil kem û yê mucid bîtin û dilê wî bi Xwedê Tealayê ve girêdayî bît, Rebbil Alemîn dê bo sehil ketin. Tewekkul tiştekî gelekî ecêb e. Her tiştekî te bivêt dê bo te cêbecê ketin. Û tewekkul pêk naêt îlla du şert li dev te hebin. Yanî tu nabîye mirovek ku te tewekkula xwe dabî te ser Xwedê, îlla ev du mercê te li dev te bin, şinî ku dê bêjin te tewekkula xwe da ser Rebbil Alemîn. Ya êkê, pêdivîye dilê te yê girêdayî bît bi Xwedê Teala ve û tu pişta xwe bi Xwedê Teala germ bikey, îtîmada xwe bide ser Xwedê Teala. Ev e şertê êkê. Şertê duê, pêdivîye tu egera bi cih bînî. Eger esbaba bi cih bînî. Te divê nacih bî, dilê xwe bi Xwedê Teala ve girêde û sebeba bi cih bîne bixwîne. Wisa ev e te tewekkula xwe da ser Rebbil Alemîn. Û li dîv vê çendê xelk tewekkulê de dibine sê cûr. Cûrê yekê keseke sebeba bi cih naîntin. Yanî egera bi kar naîntin ebeden. Dibe te tewekkula min e li ser Xwedê û bi hêviya Xwedê ve. Ev e ebeden tewekkul nîne. Zelamek hate dev Pêxemberî eleyhî selatû weselam, gote ey qasidê Xwedê ez dewarê xwe girê bidem û tewekkula xwe bideme ser Xwedê an jî berdem û tewekkula xwe bideme ser Xwedê. Pêxemberî eleyhî selatû weselam gote e'qilha we tewekkel yanî girê de paşî tewekkula xwe bide ser Rebbil Alemîn. Cûrê duê hinda mirovê diyê teyî Nabêjim heyra pîvê xwe dibe. Dibêt ez dikem û sebeba dê bi cih în, sebeba dê ketin û dilê wî yê girêdayî ye bi van sebebê tenê ve. Dibêt bo çi ma ez ê dikem yanî dê çawa xwe li me pîvê xwe teala ve ez ê dikem sebeba wê bi cih tînim dê heb xwe bi cih êtin. Yanî dilê wî bi van sebebê tenê ve girêdayî ye û Rebbê me ya gotî, Qul innel emra kullehu lillah. Tu bêje hindîke şola hemiya di destê Xwedê Teala de. Yê hişyar be. Dixtor te çênake te ve, belkî yê te çêdike te ve Xwedê Teala ye Subhane we Teala. Dixtor bi tenê sebebek e, egerek e. Sehkê çend mirov hebûyne, nesax bûyne, nefsî nesaxiya te lê bûye. Û ew jî çûye dixtorî û nefsî wan dermanê te xwariyê dixwarîn, bes çênebûye ve û tu yê çêbûye ve. Bû. Çunkî yê şîfayê û selametiyê ferêtiyet Xwedê Teala bi tenê ye. Mudîr ew nîne ye rizqê dide te te, belkî Raziq û Rezzaq Xwedê ye. Mudîr bi tenê sebebek e. Çend mirov hebûyîne hatîne derkirin ji karê wana, bes piştî hingî dehqat û çend qat hindî ratibê xwe werdigirîtin. Çawa? Çunkî Raziq Xwedê ye, yê rizqê dide Rebbilalemîn e. Hindî kes sebeb in, sebeb bi tenê ne faydeyê digihên ne te ne zerarê. Ne dene te ne ji te men'e dikin. Îlla Xwedê di gel bît. Musebbibê esbaba, yê ku van sebebê tenê dirust diket, van egerê tenê dete berêk an jêyî ve diketin. Eger te vêya tu xizîna tewekkulê bi dest xwe ve bînî, pêdiviya her du şert li dev te hebin. Tu îtîmada xwe bide ser Xwedê û sebeba bi cih bînî. Eger însanekî seferê de çû sefer, diçîte seferê. Gotî, ez dê tewekkula xwe deme ser Xwedê Teala û hewceyî sebeba nîne. Yanî mesela ez tekîd nakem kanê seyarê panzîn tê ye, tê nîne. Tayrê wê dirust in, dirust nînin. Ka dirust it haj, ev e ne tewekkul e. Ev e ne tewekkul e. Eger hemî sebeba jî bi cih bînîtin, bes dilê wî bi Xwedê ve yê girêdayî nebîtin û yê yê girêdayî bît van sebebê tenê ve eve jî ne tewekkul e. Çunkî Xwedê Teala dihêltin pêviya wan sebeba ve. Ew ê ku wî dilê xwe pê ve girêdayî. Û ev esbabê tenê jî neşên bo çi bikin? Çunkî kafî Xwedê bi tenê ye. Yê ku têra te heye bes Rebbil Alemîn e, te diparêzît bes Xwedê Teala ye. Û hindek serhatiyêt, waqiîyêt ecîb di vî biwarê henê de ye tey. Carek ji cara zîlzalek û erdhejek çêdibîtin li bajêrek ji bajêra. Bînayeta ku avahiyekê mezin xelk hemî mihawlat ken jê derkevin berî ku ev avahiyê henê bi sereyî de bête xwarê bi sebebê vê zîlzala henê û vê ertija henê. Jinay jî nav wana de ya nivistî bû di xurfa xwe ve. Nabeynekî hişyar bîtin ev avahiyê henê yê tihijiyêtin û yê tilerzîtin. Ew ê jî bi lez kire xar û berev xurfa biçîkê xwe yê bi şîr ve çû. Da zî ew ê raket û da derkevîtin û ya bi texîr bûy ya nivistî bû. Ev avahiyê hedê bi sereyî dayê te xwarê. Ew jî zîka dest de tê û bi lez derdikevît û ev avahiyê henê bi sereyî da tê te xwar. Bes mufacee eve bû ew ê biçîkê xwe digel xwe nebiribû. Belkî ew tiştê wê dest dayê balîfkek bû li ser cihê wî zî dest daboyê ji ber lezê û sur'ê ageh ji xwe nemabû zî ew balîf dest daboyê ya şoyê ve kurê wê ye. Hewa dît sebeb bi tinê têra naken pêdiviye dil jî bi Xwedê ve yê girêdayî bîtin. Ve în yemseske Allahu bi durrin fela kaşife lehu illa hu. Eger Xwedê bo te tengaviyekê bînîtin, ji bilî wî kes nîne li ser te raketin. Ve în yemseske bi xeyrin fehuwe ala kulli şey'in qedîr. Metlûb ji me eve ye em ji cûrê sêyê bîn. Cûrê sêyê eve ye em îtîmada xwe bideyne ser Xwedê û sebeba jî bi cih bîn. Eger însanî ev dua her du pêk ve kom kirin, hingî Rebbilalemîn hindey dergehêt ecêb dê bo veketin ku çi cara nehatibine ser Hizra wî. Ed gel min be, evê serhatiye henê bizane çawa bo vê jina henê çêdibîtin. Tête behskirin jinek li bajêrekê ji bajêra kurê wê yê bi şîr nesaxit bît û ewê parêt îlacê wî nebûn. Lewma jî mihawila dket, sebeba bi cih tîntin, lê digeriyêt û dilê wê bi Xwedê ve yê girêdayî ye. Tewekkula xwe da ser Rebbil Elemîn, bes çi di dest de danîne? Erê baş e dê çi ket? Çi di destê wê danîne? Ev jina henê çend rojeka ma û berê wê li kurê wê her wekî mirina wî ya bi çavê di xwe dibîntin. Ji nişkekê ve carekê dergehê şiqa wan e tête qutan. Dergehî vediketin sehtiyetê dixtoreke û çantekê destî da. Ev dîmenê henê bi wê gelekî ecêb bû. Û ewê ewî zalamî gote vê jina henê kanê biçîkê bi şîr. Hêj tu ecêbiya wê mezintir lê hat. Gote kîj biçîk? Gote ew biçîkê nesax, kal kî ve ye? Gote jûr ve. Gote bihêle da biçim bibînim. Daxil bîtin û têtin û sehtiyeta vî biçîkê henê û û nisaxiya wî û dermana bo hazir diketin û û bo tînîtin paşînkê wasilê jî detevê dibêtê heqê dermana hinde ye. Ev jin hat bêjtê bes min parê dermana nîne. Gotê şolê hewayê ecêb e. Hîn telefonê diken, dixtorî tîne mal, piştî ez dermana deme hewa tu dibêjim pare nîne. Gotê bes min telefon nekiriye. Gotê çawa ma eve ne şiqa reqem nehe? Gotê nexêr. Şiqa reqem neh cîranêt me ne. Belkî eve reqem dehe. Û tu yî te enwanê xelet kirî. Wextê ku dixtor jî sehtiyetê û bînîtin ka çawa Xwedê Teala ew bi wan îna vêrê li wan e diborîtin û çi jê ne wergirîtin. Hewa dît. Hewa dît kanê çawa eger dilê însanî bi Xwedê ve girêdayî bît û sebeb û cih bîntin, bizabit wekî Xwedê Teala gotî Ve men yetteqîllahe yec'al lehu mexreca, dergeha dê bo vekete ve. Û gotî Ve men yetewekkel alellah, ew kesê tewekkula xwe bidete ser Xwedê, fehuwe hesbuhu, yanî kafîhî, Xwedê têra wî heye. Xwedê Teala di dimayêka ayetê de got, Înnellahe balîgu emrih. Qed ce'alallahu li kulli şeyin qedra. Pêşniyarekê. Eger me vê em tewekkula xwe bideyne ser Xwedê Teala, bila em serederiyeka ciwana digel Xwedê Teala bikeyn. Ji min bawer bikin. Ji rehma Xwedê hîn dê wesa bînin ya ku çi cara nehatiye ser hizra hewe. Ve alellâhi felyetewekkelil mu'minûn.